Silav û rêz gelê hêja ev demê we baş. Ez jî wekî hunermendek dengê xwe li gel her kesekî xwedan wijdan û niştîmanperwer radigihînim bo cihê peywendîdar ku her kesekî xwedan wijdan bît pêk ve bişên dengê xwe bilind bikin bo cihê peywendîdar ku pêşî ev operasyona hinde mezin li ser gelê xwe, welatê xwe, xaka xwe em bişên deyne rawestandin. Û sêbarey dubarey wê neheqiya gelek mezin ku li xwezaya Kurdistanê te te kirin ku axa kevnar, xwezaya kevnar ku bi neheqî tê te ji nav birin, demografiya Kurdistanê tê te guhartin. Em hêvîdar în ji cihê peywendîdar yê di jîngeha Kurdistanê her kesek bişê dengê xwe rewşenbîr, berpirsiyar, hunermend pêk ve em dengê xwe bigehîne civata navnetewî, bigehîne cihê peywendîdar em bişên vê neheqiya ser Kurdistanê tête kirin em pêk ve bişên deyne rawestandin. Ev neheqiya ser axa me, sinorê me, gundê me em pêk ve bişên çarekê bikeyn, dengê xwe bilind bikeyn vê neheqiya ser Kurdistanê, vê bêwijdaniyê bideyne rawestandin.